هن جێدەران د ئۆپۆزیسیۆنێ و ڕەوانگەها سووریا مافێ مرۆڤان زەراگەهاندن کو جەبهەت النەسرا باسکێ لەشکەری لە سووریایە فەرمانزەرەکی گروپا لەشکەری یاکو ئەمریکا لە باکوورێ سووریای پشتگیرییا وێ دکا ڕەواندن وەزارەتە بەرەوانیە یا ئەمریکا بێنتاگۆنجی دراستیا وێ بوویەرێدا گۆمان دکا لە داخوایانیەکێدا فرقەیە سەهان جەبهەت النەسرا برەواندنانە دیمل حەسەن و هن هەڤالنەوی لە باکوورێ گوندەوارێ حەلەبێ تۆمەتبار کرد و داخوازە سەربەست بەردانا وان کرد ژێدەرەکیش هەندرێ ئۆپۆزیسیۆنێ راگەهاندە کوپرانیا 54 شەروانên ku rahênana leşkerî ya ku Amerîka li Tirkiyeyê serpereştiya wê dike temam kirîn ji firqeya Sihan bûn. Rewangeha Sûriya mafê mirovan herûha gote ku ew şervan êvara sêşemê dema ji civînekî li Ezazê li bakurê Helebê vedzgeran hatin revandin û balafirên hevpeymaniyê jî îro çeper û pêgihên Cebhet Nesra li Haman deverê bombabaran kirine. Wî ji aliyê xwe ve berdevka Pentagonê Elisa Smith got ku Pentagon li wan raporta temaşe kiriye lê hîn tu zanyarî li cem wan tunene pêşkêş bikin. û serbar kir ku di dema em navê kes û grûpên tên rahênankirin eşkere nakin ew nikarin girtina van çekdaran tekez bikin. Bernameya rahênana leşkerî ya ku Amerîka serpereştiya wê dike, armanca wê piştgiriya opozîsyona ku Amerîka wê liberal dibîne ji bo şerê Daeş û İslamiyên tundrew li Sûriyeyê bikin. Cebhet Nusra ya ku Amerîka ew weke rêxistineka terorîstî ragihandiye, dîrokeka wê di têkbirina grûpên ku Amerîka piştgiriya wan dike heye, ku sala borî Cebhet Nusra karî bû Cebhet Siwar Şam ya ku Cemal Marouf fermanderiya wê dike û weke bihêztirîn fermanderî di opozîsyona çekdar de dihat naskirin têk bibe. Herûha qelskirina tevgera Necm ya ku Amerîka li Rojhilatê Sûriyeyê piştgiriya wê dikir. Di meha pêncaniya îsal de Ertêşa Amerîka programek ji bo rahênankirina 5400 şervanî amade kir, wek ezmûnekî ji stratîjiya Serokê Amerîkayê re ji bo dabînkirina hin hevpeymana xwe cihî ji bo şerê Daişê. Lê hejmarek mezin ji wan leşkeran ji wê programê hatin dûrxistin û hin ji wan ew rahênan nebirin serî. Di çarçoveya piştgiriyê de heftiya borî Washington û Enqera niyeta xwe di dabînkirina piştgiriyeka esmanî ji opozîsyona çekdar re û hevkarî ji bo şerê Daişê û derxistina wan bi dirêcahiya sînorê Sûriye bi Tirkiyeyê re diyar kirin. Lê her du alî li ser piştgiriya kîjan grûpê hîn li hev nekirine. Menal Mihemed, ARK.